Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Hamd ji Rabbê alemê re bê. Salat û selam li ser Resûlê wî Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem û al û eshabê wî bê. Em dixwazin hîkayekî bêjin li ser nebaşiya, li ser xirabiya hejêkirina malê dinyayê. Rojekî Hezretî Îsa aleyhisselam bi rêkî de diçê. Li wê derê zilamek tê pêşiya wî dibê ya Îsa, ez jî dixwazim bime hevalê te di vê rê de. Ma tê qebûl kê Hezretî Îsa aleyhisselam qebûl dikê hevaltayiya wê. Ew zilam û Hezretî Îsa aleyhisselam bi rê de diçin li wê derê li ber çemekî disekinin sê börek bi Hezretî Îsa aleyhisselam re na li wê derê ew zilam û Hezretî Îsa dirûnin li wê derê yekî yek ji wa boreka Hezretî Îsa aleyhisselam dixwê yekî ji wana jî ew zilamê dî dixwê yek dimînê. Hezretî Îsa aleyhisselam diçê ber wî çemî ku destê xwe bişo, wexta ku divegerihê dimeyzênê ku va ew borek ne li wê derê ya. Ji wî zilamî pirs dike dibê ma ka ew borek, ew zilam dibêje min nedîtiye ez nizanim bi ku dê veçûwa. Hezretî Îsa aleyhisselam û ew zilam dewam dikin rêya xwe. Li wê derê dimeyzênê Hezretî Îsa aleyhisselam ku va xizaleka li wir a, di kehrikê xizalê li ber in. Di bakê kehrikî ji wan a dibê bi izna Xweda were vir. Li wê derê digurênê û goştê wî hinekî dibijêrin, dixwin. Dîsa Hezretî Îsa aleyhisselam dibêjê wê kehrikê bi izna Xweda raba. Dîsa sax biba, ew kehrik bi izna Rabbê alemê şiyar dibê, careka dî dirabê sax dibê, diçê baskî ciya xwe va, diçê ba ciya xwe dîsa heyata xwe dewam dikê. Hezretê Îsa aleyhisselam dibê mêzê va Xweda Ezze we Celle mucîzekek naşî te kir, ka bêje ji min re ew börek kê xwar, ew zilam dibêjê ez nizanim kê xwariya. Dîsa riya xwe dewam dikin, Hezretê Îsa aleyhisselam dirajê wî destê wî zilamê û li ser çemekî re derbas dibin, piyê wa jî şil nabê. Piyê wa jî şil nabê, ne di nava avê de diçin, ser avê re diçin. Hezretê Îsa aleyhisselam dîsa dibêje wî zilamê, dibê meyzêne Xweda Ezze we Celle mucîzeka dî jî naşî te kir. Ka bêje ji min re kê ew börek xwar? Ew zilam dibêje ez nizanim. Hezretî Îsa aleyhisselam û ew zilam riya xwe dewam dikin, li wê derê dirûnin li derekî ji wa de. Hezretî Îsa aleyhisselam hinek qûm û hinek axî dê hev komikî çêdike û bi izna Rabbê alemê dua dike, dibê ya Rabbî tu vê axê bike zêr, ew ax û qûm ya wa dera yanî ew komika ku dayî hev bi izna Xweda Ezze we Celle dibê zêr. Li wê derê wa zêra Hezretî Îsa aleyhisselam dibêje em ê leva kin dibêje wî îslamî. Dibê ma em ê kine sê behr. Û wa zêra dike sê behr dibêje behrek ji min re û yek ji te re û yek jî ji wê behrê ji wî hevalê me ji wî yê ku ew borek xwarî re bila behra siya ji wê re bê. Ew zilam dibêje Hezretî Îsa aleyhisselam dibêje ew borek min xwaribû ji bona temayiya malê dinyayê wê borekê dike stûyê xwe de û li wê derê melûm ew zêr behrek ya Hezretî Îsa aleyhisselam bû yek jî ya wî zilamî bû û yek jî ya ku ew ê ku ew borek xwarî ya wî zilamî bû. Ew zilam jî di behr digihine wî, yek digihe Hezretî Îsa aleyhisselam. Hezretî Îsa aleyhisselam dibêje wî zilamî bila ev zêr hemî ji te re bin û rêya xwe dewam dike baskî derekî bin diçê. Ew zilam keyfa wî zehf li ciha, dibê ev qazêr mane me, lê belê di zilam ji wê dirê ve tên. Di zilam têne ba wî zilamê, dibê va zêra gereke tu bidê ma ku tu nedê me em ê te kujin. Ew jî dibêjê werin em ê bi xweşiktayî wa leva kin em ê kine sê behr, her kesekî behreka ma. Li wê derê dibêjin bila qebûl dikin wa zêra dikine sê behr, behrekî her kesekî digihê wa, lê belê ew zilamê ku ewilî zêr hemiyê wî nayê, dibêjê yek ji wa herê, Berî xwarineka me şehir bîne em birçî bûne. Zêrekî ji wana dibe û diçe yek ji wana. Diçê baskî bajêr va. Diçê ku nên wa ji xwe re bînê, xwarinê bînê. Li wê derê wexta ku diçê pîlanekî ji xwe re çêdikê. Dibê yaw ma ez çiqasî bêaqil im, ez ê çim va xwarina ku ez bînim ez zihîrêk me nav da û ez bila ew herdik zilamê dî bimirin zêr hemî deqna mîne ji min re. Û ew herdek zilamê ku li wê derê mane jî ew jî halo ji xwe re dibêjin. Dibê yaw ma em dîn in. Em ê rabê em do nezatin em karine bigêdî. Ku heme hate bê derê ku hate baskî wa ba ma em her dikê xwe kine yek û em her dikê wî zilamê dî kujin pîlana xwe ew jî wilo girê didin. Lê belê Xweda Ezze Wecelle pîlana wî hê meztir a. Li wê derê wexta ku ew zilam tê ji çarşiyê xwarinê tînê, ew her dik zilamê dî dirabin wî zilamê ku çû çarşiyê dikujin hevalê xwe. Lê belê wextê ku dikujin melûm xwarin zihîr nav de ye. Xwarin li wê erdê dimînê piştî kuştina wî zilamê re her dik dirabin xwarinê dixwin û li wê derê her dik jî dimirin Ew qamalê dinyayê zêr hemî dimîne li wê erdê. Hezretî Îsa aleyhîsselam ji wê derê ve tê ku va ew zêr hemî li wir in û ew her sê zilam jî mirina. Ha Hezretî Îsa aleyhîsselam dibê dirûma hejêkirina malê dinyayê bi vî şiklî ya. Xweda Ezze we Celle me Ji hejêkirina zêde ya ku baskî malê dinyayê ve me jê muhafaza bike, Rabbê alemê me tev de ef û mexfîret bike, Xweda Ezze we Celle xêra me tev de qebûl bike ji bona riza xwe. Amîn.